Daxwaza me e ku em Sûriyek azad bin. Iqsaş kes girtine bi çi Ereb, çi Siryan, çi Kurd, çi Êzîdî. Bi rastî ev ev mozayîka îro ku em dibînin ev alê rengareng in, ev kêfxweşiya ku çêdibe îro di hemû welatê Sûrî de em dixwazin û kesek giş muşarik bin di welatê Sûrî nih de ku ji bo encamê wêna ser van kesa ji ber ku miletê Sûrî pir teebî pir zehmet zehmetî kişand di wan salê çûdî bi rastî em bêvînê ku hikûmeta Şamê veger ser biryara xwe ji ber ku milet qebûl nake. Em dibêjin ev destûra ku derketî temsîla xelkê Sûrî nake, temsîla Kurda nake, temsîla Êzîdî û û Dirzî û Elewî û her kesek û Siryanî her kesekê di devera me de di hundirê Sûriye de temsîla wan nake. Ji bo wê jî daxwaza me ew sekna me jî ji bo wê yî ku em destûrek nih xelkê Sûrî tev di tê beşdar bin bi erebê xwe, bi mesîhiyê xwe, bi kurdê xwe, bi dirziyê xwe, bi elewiyê xwe, bi her kesekî Sûrî tê de hazir be ew destûr Xelkê Sûrî bi hevdû rê destûra xwe ava bikin ji bo Sûriyake nuh, Sûriyake ki pêşeroja ki em her kesek mafê xwe têd bibînin.